Belê temaşevanên hêja civînên Desteya Danûstandinê ya Opozisyona Sûriyeyê li gel Wezareta Derve ya Amerîka her wiha danûstandinên din jî endamê Desteya Danûstandinê ya Opozisyona Sûriyê û endamê şandê bo Amerîkayê Brahîm Biro ji Washington mêvanê min e. Silav bo te kekê Brahîm. Kekê Brahîm mijarên sereke gul li Wezareta Derve yê ku wegirtin desta çi mijar bû? Silav û rêz Kak Cemal. Bi rastî tişta sereke di vê serdanê de ew danûstendinê welatên erebî li gel rejîma Sûriyê bi taybet ya ku Erebistana Siûdî karekî dike ji bo vegerandina rejîma Sûrî li Camea Erebî. Ew tiştekî hinekî balkêş bû, yanî heta demek nêzîk nerîna dewleta Siûdiyê ne bi vî rengî bû, li dijî vegera rejîma Sûriyê bû. Lê piştî danûstendinê wan û Îranê bi alîkariya dewleta Sînê, Aniha Erebistana Siûdî bi lez dixwaze welatê Ereba qane bike ke divê rejîma Bişar El Esed vegere Cama Erebî û ev metirsîk mezin li cem aliyê opozisyonê çêdike. Em jî wek Heyeta Danûstendinê Sûrî ya ku biryara navdewletî bi şerîyeta wê heye, Ge divê opozîsyon û rejîm çareseriya siyasî li Cinêfê di bin çavdêriya Neteweyê Yekbûyî de bike. Ev karê ge aniha ne tenê welatê Ereb a, yanî ji alîkî di Rûsya û Tirkiye û Îran, ji alîkî di hin welatê Ewropî û hin welatê Erebî hêdî hêdî deriya li rejîma Sûriyê vedikin û ev Li dijî biryara navdewletî di do do pênc çarê, ji ber wilo jî yanî dîtinê me li Emerîka çi bi Wizareta Derve re û çi dîtinên berfireh bi Kongresmana re wê li ser vê xalê bi tiştê bi serekeyî. Helwesta Amerîkî ya çi bû li ser van mijarên ku te girtin desta Kekê Îbrahîm bi taybetî jî li Wezareta Derve? Bêguman yanî Wizareta Derve ya Amerîkî dibêje. Nehatiye guhertin. Belê temaşevanên hêja hevpeyvîna me li gel belê kekê Îbrahîm fermo. Dibêjin nerîna me nehatiye guhertin. Em dibînin ku danûstendin bi rejîmê re aniha ne wextê wê yê. Lê em wek dizanin yanî muesesatê Emerîkî ne eynî mewqif didin. Yanî Wîzareta Derve yan jî Pentagon ewana li dijî danûstendinan e. Lê Koçka Spî hinekî nerînek wê yî din heye û ev di dema Serokê Emerîkî Biden de em dizanin hinekî siyaseta Emerîkî derbarê Îranê, derbarî Sûriyê de hinekî zeîfbûn tê de heye. Ji ber wilo jî yanî Emerîka berî niha bi xurtî digot em qebûl nakin kesek danûstendinê bi rejîma Sûrî re bike. A niha tenê sê gotinê xwe dibêjin, dibêjin em nahêlin avabûn çêbibe a niha em nahêlin tetbî çêbibe yan danûstendin û em uqubatê aborî jî ji ser rejîmê ranakin. Lê ew tiştana tenê bi gotinê hin cara tên gotin ji ber em dibînin yanî berî niha Îmarata Erebî, Misir, Urdun yanî baş danûstendin bi rejîma Sûriyê re kirin. Lê aniha hinekî carekî din Amerîka van axaftinê dike û dibêje siyaseta me nehatî guhertin. Bêguman hinekî Urdun, Misir, hin welatê din ê Erebî guhdariyê li Amerîka dikin. Lê em nizanin yanî me bi heşkere ji Amerîka xwest heger ji Wîzareta Derve heger nerînek we yî zelal him diplomasî him jî ser ragihandinê tune bê ke divê danûstendin bi rejîmê re nebû venegere Komkara Erebî, Camea Erebî ew wê di heyva pênca de gi rejîmê bînin hazir bikin li Camea Erebî ev tiştê gi li Cinêfê tê kirin tê hilweşandin. Hinek soz dane me Wizareta Derve ya Amerîkî ge ew ê hemû welatê ge vê danûstendinê dikin yanî çi welatê Ereba bin çi welatên Ewropî bin wê nerîna xwe di demeke nêzîk de di riyê diplomasî jî bigihînin wan û di aliyê ragihandinê jî wek we aniha ew Twittera wan xwend dibêjin no em ê bimînin li ser nerînê xwe yî berê. Kekê Îbrahîm giringiya helwêsta Amerîkeyê ji bo opozisyona Sûriye çi ye tê çi wateyê? Amerîka bêguman yanî nerîna wê a herî muhim e. Yek ji dewletê herî mezin e. Îro hebûnek Amerîkî li ser erda Sûriyê heye. Beşek ji erda Sûriyê hebûna Amerîkî tê de heye. Yanî çi çareserîk bibe bêyî ki nerîna Amerîka yan a Rûsya ev welatê ki li ser erdê ne ki rola wan wê çi be. Yanî aniha hema xelkek bi rejîma Sûriyê re li hev bê. Yanî leşkerê çar dewleta heşkere li ser erda Sûriyê ne. Du welatê mezin yê dinyayê di wek Rûsya, Amerîka û her wiha jî du welatên herêmî yê gelekî mezin wek Tirkiye û Îran û tiştek jî bêyî Îsraîlê jî di Sûriyê de çareserî wê nebe ji van danûstendinê navdewleta de. Îjarê dimîne Amerîka hêza herî sereke ge dikaribe yanî tesîrekî bike ge divê çareseriya siyasî cîbicî bibe di Sûriyê de ji ber yanî çi çareserîk di dervî çareseriya navdewletî de be ew ê carekî din penaber pirtir bibin, di wextekî de ge aniha dewlet dibêjin wek Erebistana Siûdî û hin welatê din em ê dibêjin em ê danûstendinê bi rejîmê re bikin ji bo ge xelkê Sûrî vegerin. Lê ew tu behwerî bi vê rejîmê nayê, ge derî lê vebin, deriyê diplomasî lê vebin, yên aborî jî lê vebin. Ew hez nake ge hevqas xelkê ji Sûrî derketine vegerin, ji ber nekare wan xwedî bike û nekare aramiyê di hundirê welat de çêbike. Her di vê çerçeweyê de dixwazim bipirsim Kekê Îbrahîm yanî vekirina deriyên dîplomasiyê ji bo rejîma Sûriyê gelo hem rewatiyê didê rejîma Sûriyê hem jî daxwaza gelê Sûriyê ji bo pêşerojekî demokratîktir, ewletir, aştiyanetir rêgiriyê lê dike hûn çawa dibînin? Berê kak Cemal yanî aniha rejîma Sûriyê heta danûstendinek li Cinêfê çêdibû gene di bin fişara Rûsya de ba nedihat. Tevî ku Rûsya ew tanî wan kombûna jî lê du sala ji boyî xalekê di destûrê de bê danîn evê rejîmê xwe neda ber tiştekî û behweriya wê bi çareseriya siyasî nayê. Wextê ku îro ev deriyê diplomasî û yên aborî li ser rejîmê vebe, ew ê rejîm bêhtir yanî asê bike ku ew a rast bû û va xelkek lê vedigere û wê yanî yanî rejîm naxwaze çareseriyê bi opozisyonê re bibîne, dixwaze di nav xwe û dewleta de hêdî hêdî Yanî rê veke û carekî din rewatiyê ji xwe re vegerîne li dervî biryarên navdewletî. Kekê Îbrahîm niha bêyî Amerîkayê, bêyî Ewropayê yanî mimkun e çareseriyekî krîza siyasî ya Sûriyeyê bi kişandina rejîma Sûriyeyê nav hin rêxistina nav Komkara Erebî bigihê çareseriyê? Ne mumkun e, ne mumkun e gi rejîma Sûrî di wextê gi ji ana wilo zeîftir, ji vê demê zeîftir bû jî û wextê gi hemû aliyên navdewletî û herêmî û erebî jî têkiliyê xwe jê qut kiribûn, rejîmê xwe nedida ber çareserîkê. Di dema gi sêrbê, sêrbê xaka Sûrî ne di bin destê rejîmê de bû, carek din rejîmê xwe neda ber çareseriya siyasî. Îro rejîm dibînê di rewşek baştir de yî ji berê, ji ber wilo jî yanî heger ne bi dextekî mezin be di aliyê navdewletî de, bêguman aniha yanî li gorî em li kêleka Wizareta Derve kongresmana dibînin, yanî kongresê Emerîkî nerînê wê gelekî baş in. û aniha sizayên nih ji bo Sûriyê û ê ku danûstendinê jî yanî çi kesayetî bin çi muesesatê dewleta bin yê ku bi Sûriyê re danûstendinê bikin yanî aniha qanûna Qeyser di do tê hazirkirin ser ceraîmê rejîma Sûrî her wiha jî mesela Kiptagonê û derxistina wê di dewletên herêmî yê derdora Sûriyê de yanî wek serokê rejîmê pê tê tawanbarkirin. Ev wê hinekî nameyek bê ji aliyê Amerîkiya ve ev biryar derkeve ji bo van dewlet bi taybet jî hin xelkên kesayetîn li welatên Kendava Erebî li Îmaratê û li deverên din jî ticaretekî meselen di van madeyê hişber de dikin Amerîka wan kesana hazir dike li ser lîsteyê xwe sizaya wan bistîne. Belê spasiya te dikim kekê Îbrahîm Biro ji Washington mêvanê min bû. Zor spas kak Cemal.